Ev kalemêrê Kurd ê bi navê Aydin Beker li çayxaneyeke ku li tanişta Kembera dîrokî ya Fatiya Stenbolê ye. Rojê ji 10 saetan zêdetir li ser piya dixebite. Da ku debara malbata xwe bike. Aydin Bekerê 67 salî ji navçeya Hawêla bajarê Sêrtê ye. û ev 22 salên ku li Stenbolê bi malbata xwe ya 12 kesî re. Niha bi 22,000 lîreyê Tirkî di xaniyekî kirêda dijî. Ew ji wekî bi milyonan karker û ketkaran nikaribûye ji xwe re xaniyekî bistîne. Aydin Beker niha bêhêviya ku bibe xwedî xaniyekî serî li projeya dewletê a xaniyên Tokiyê dide. İştine bu müşkuratla İstanbul megomyosa geçmek mümkün. Evi çağı erzani bu menkar mı em kire davun ev davun bize hayat pahalı geçiyor bu şu artımırın karaydı koy keti çok haripsine. Yani hani bu ka hayal. Haşta bekar emnene. Kudun karım zevcinci. Fazla sari bu makabtime hatta vega. Yaşım. Mesela memleket işgal çay ocağı kavada şunun viraj şey ne sıkırtı ne tiştek. Emrim şey klas bu. Ev derjî çayxaneyeke din a Kurdan e. û li ser maseyê 5 kalemêrên Kurd ku temenê wan di navbera 66 û 8 salî dan e. Ji xwe re civatê digerînin. Lê ji xeynî kesekî ji wan ên din ji ber bihayê zêde nikaribûne ji xwe re li Stenbolê xanî bistînin. Ne kureminin o peş kize bu. Ne yek şu an koyu kayıntını. Devlet buna çit devlette. Çima dağdı kay. Çima halvede bir milli kurradı zet takiya. Devlet bana ki devlet İsa da koyu ki. O verga kuş bestin statüsü ev beda koyu kınad. Ecek masiye. Serlêdanên ku ji bo 500,000 xaniyên jaliyê dewletê ve bi destê Serokatiya Îdareya Xaniyên Komî Tokiyê ve tê çêkirin. Lewra derdora mehekî da ji bo 500,000 xaniyan 5 milyon û 440,000 kesan serî lêdaye. Xaniyên ku wê bi piştgavêtinê bêne diyar kirin. Bi pêşînata ji sedî 10 û bi texsîdên 240 mehî bêne firotin. Li gorî amarên sala 2023yan ya saziya TÜİKê bas ji sedî 57,7 xelkê Tirkiyê xwedî xaniyan e. Ji sala 2015 heta niha bihayê firotina xaniyan 18 qat, bihayê kiriya xaniyan jî 12 qat giran bûye. Ömer Sönmez, Rûdaw, Stenbol.